dizivirim nuqte we tevek ceza dikim. Em jî dixwazin werîn. Ya hûn van qurasistiyê xwe serê xwe ji dixin belayê, serê me ji dixin belayê. Hûn daxa çi dikin? Biçin ez ji we re dibêjim. Biçin birayek cayê çavên we nebîn hadê. Ya bil Bêrîtan, em hevî datina naxwazin bizivirin. Em nava akirê dijmin de ne. Bi van qurasistiyê xwe çalakiya me jî sabote nekin. Hûn diçin. Hadê. Em heya vira tê me nezivirin, em ê werîn. Hinekî cidî bin. Cidî bin û însanan bêdar bikin. Hûn diçin, hewqas. Buranın Allah'ı benim. Topunuzun Allah'ı benim. Hani dağlar sizindi? Hani karanlıklar sizindi? Çıkın ortaya! Ermeni tohumları! Çıkın ortaya! Korkak Kürtler! PKK! PKK! Ermeni Ya ma me civîn çê nekir heval. Me ew qas nîqaş da meşandin. Tu xwe jî tevlê bûyî. Te nêrînê xwe li orayên ser ziman. Hevala hemî nêrînê xwe ser ziman. Me biryar girtin. Hûn naçim wan serê xwe hereket dikin. Ava rast wî çaxî me nîqaş kir. Ama şert hatine guhertin. Ji her milekî ve êrîş hene. Hewce dike em derbasî parastineke aktîf bibin. Em dereng dimînin. Ez cixarekê min dibim. Şahîn deng tene cî xwe bigere heval. Deng tê na 44. Dubare ke te ji be. Heval, min got rasta wî çaxî me nîqaş kir. Ama şert nehatine guhertin. Ji her milekî ve êrîş hene. Hewce dike em derbasî parastina aktîf bibin. Em dereng dimînin. Ya heval tê êrîşa wî şev disekine. Başka çirekin dî hene? Rêkê din hene de tu nizanî. Çend kes rê kirin heval? Heval hemû çûne. Dîn bûne bûne. Ya vay hûn dikin kara na heval? Tu xwe nizanî dijmin siba ji bo êrşekê mezin amadekarî xwe dike. Hûn ê nas bikin? Cî heval îşev êrîş bikin koordîna operasyonê li wir e. Şer li wir tê meşandin. Derbekî baş bixwin em ê sibe zeman bi dest bixin. Em ê karibin êrîşê we belav bikin. Ya heval baqilê dinê tî. Ê li hember te viyan nafikirin. Ew vê texmîn nakin. Ew zaten dixwazin me bi cebê başûr ve bidin mijûlkirin. Em jî gereke neyên vê lîstikê. PKK! PKK! Neredesiniz ulan nerede? İşte biz buradayız. Ya heval cî te heval rêkirî deh qatî wan esker li wê derê ne. Sîlahê xwe giran hemî li wir in. Ev qas heval te rêkir ser mirinê ya. Vay wan dikin întixara heval wekî din ne tiştek e. Di va mewziya de li benda dijmin sekinandim serê xwe întîhar e. Hûn çima vê nabînin? PKK! Ya heval, quwetê xwe paş ve bikişîne û xeteke parastinê çêke. Me çawa biryar girtibû wisa hereket bike, temam? Ji bo wêna pir dereng heval. Em hevala êdî nikarin paş de bikişin. Te kî rê kiribû heval? Bêrîtan û Hesen çûne. Bêrîtan û Hesen bi rê kiribû. Ku nikaribin tê çi bikî heval? Wê bikin. Geliyorlar! Şahin, ew çi denge ji tê? Şahin, ew çi denge bersiv bide? Şahin! Şahin! Hala dest Kom sekne. Bu be canta bu ya. Tamam, bunu bir daha özür Hasan! Hasan Hasan! Hasan! Ya Hasan! Beritan! Bela halwa diyarı var. Ya Beritan! Ya Beritan! Hasan! Beritan Beritan! Beritan! Hasan! Hasan Hasan! Alo, bismillah, alo, bismillah, bismillah. Hasan, Hasan! Ama sabit kalın diyor. diçim wê digirim. Ê tamam te taqî kin taqîb kin helbet çi biye. Ez diçim. Ya heval fedeke kar fedeke hûn Ez wî sax bernadim. Ya heval fedeke heval fedeke. Heval fedeke ji dûr de bajê. Fedeke ji dûr de bajê heval fedeke. Bêrîtan Bêrîtan! Bêrîtan! Hasan Hasan! Ya Bêrîtan! Bêrîtan! Fedeke. Çi bişte? Takviye! Takviye! Neyse, hemen hava fedeke bince savunma hadi. Ekmek bile ekmek bile hemen yürü bak. Gel savunma hadi su. Hadi silahı bak hadi. Artık bu çocuklar geliyorlar! Lanet gelsin. Neredesiniz ulan? Kahretsin. Lanet gelsin. Neredesin? Neredesin artık bu çocuklar geliyorlar! Geliyorlar! Neredesiniz ulan? Neredesin artık bu çocuklar geliyorlar! Geliyorlar! Neredesiniz ulan? Geliyorlar ulan! Neredesin? Geliyorlar ulan! Geliyor bağırıyorlar ya! Şerus ya Hasan. Neyse. Katı bağlantıyı havaları çekin. Mizginiye bir hava devete bir bizim. Şahin Şahin. Ya gudarım Xwedê bela xwe li we dê hûn kur in? Tamam. Destê wela sav. Ya saat çende vururken? Saat insan turabı. Saat yekuni ve yekuni. Duası ya ne istirahat ki. Kolun nasıl? Yarısı falan. Yavaş zaten cem derbas li heval girêdan çibine. Heval çi dikin tu xeber ji wan heye? Heval keşifçî ne, pusucî ne, hûn derketine. Ya Türk de Kürdiye mesela bunga xweste ka Türkiye bêje gez fam bikim. Ha tamam. Pusucular çıkmış, keşifçiler. Ondan sonra dört bir tarafta nöbetçilerimiz var. Yani durumlar iyidir. Dinlensen iyi olur bence. Ya sorun o değil ki. Uyku tutmuyor uyku. Neyse ben biraz etrafıma bakayım ya. Etraf neden bu kadar sakin olur ki? Aslında öyle sessiz olduğuna bakma. Keşifçi arkadaşlar anlatıyordu. Yığınak yapıyorlarmış. Ee, takviye güç gelmiş. Güçleri değişiyormuş. Bu gece ağır darbe aldılar ya. Biliyor musun Ulrike? Bu savaşın sonu geliyor. Yarın son gün olacak. Nereden biliyorsun Albert'ı? Bilmiyorum. Hissediyorum. Ya Aval Harun'u gördün mü sen? Harun arkadaş. Bu kayanın arkasında bağlantı kuruyordu. Benim onu görüp yarınki mevzilerimi öğrenmem gerekir. Hı? Bak sana ne vereceğim arkadaşlar ayırdı. Sen? Helva. Oo, helal. Ya bu kıyamet günde ne arıyor böyle? Hmm. Hmm. Ya bu helvayı ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun değil mi? Kesinlikle. Onun için senden bir şey isteyeceğim. İşte Ama önce söz ver yapacak mısın? bilmediğim bir şeye niye söz vereyim? Ben de garantisini almadan söylemem. Allah'ım ya. Hadi söz ver. Tamam söz veriyorum. Hmm. Ben ölürsem benim için bu helvadan yapıp arkadaşlar dağıtmanı istiyorum. Ne biçim ses var Bertan ya? Ya bir dakika daha sözümü bitirmedim. Üstelik o şarkıyı da söyleyeceksin. Hangi şarkıyı? Sen daha iyi biliyorsun hangi şarkı. Ama ben söylemek istemiyorum. Söyleyeceksin. Bu yorgunluk üzerine de çok iyi gider. Allah'ım ya ben söyleyemem Hava Bertan. Ben sen komutan değil miyim? Ya gece gece Allah aşkına. Ya söyleyeceksin. Söylemek istemiyorum. Söyleyeceksin hadi söyle. Söz ver. Bak bırakmam seni. Tamam söz. Hı. Bak. Bak herkes uyandı. Heh, onlar da zaten dinlemek istiyorlar. Hadi. Hadi arkadaşlar bu yorgunluk üzerine o şarkıyı dinleyelim. Al helvayı da. E hadi seni bekliyoruz. Seher yeli sana bir çift sözüm var. Al beni sevdamı götür yarime. Eğer uykudaysa dokunma sakın. Bekle kapısında sabaha kadar. Bu kadar mı? Yani yine Türklüğünü yaptın ha. Ama dua et ki işim var. Yoksa sabaha kadar söyletirdim. Ya bu kürde iyilik de yaramıyor ha. Hep böyle yapıyorlar. Ya ne iyiliği? Hep kursağımıza bırakıyorsun. Ama emin ol ki bu şarkıyı hep sana söyletireceğim. Ji bo cenga sibê hazir e Vazafer. Baba merhaba. Merhaba. Devce berde ya. Ya çimona şule ola ola. Ha, pile خلاص pile gel te pile pişkine. Na vallahi nime. Aha, haval Bertan der bastı. Basıncı kevne. Ol Bertan. Ol Bertan. Heval. Gel te pile pişkine. Ya kusura ne mezine. Pilepçik çidi gere. La ya. Bira cennet hesabı. Heval. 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 Ha, Heval Mervanti. Heval Harun dedi. Na vallahi. Hadi xwe qewîn bikin, xwe qewîn bikin. Em gerva xwe dawî ji bo şehîd pêk bînin. Hadi xwe qewîn bikin, hadi. Heval jiyan heval bineş, hadi xwe qewîn bikin. Nikarim xelas bikim, nikarim. Hadi heval fedakar. Heval fedakar. Hemî rişte dest pê dikin ha. Min heke pelekî dabû te ödeva xwe nivîsandiye. He? Heval fedakar. Navê te kî ji herfê ve dest pê dikire? Heval fedakar. Na na zane. Heval fedakar. Navê te kî ji herfê dest pê dikire? He? Musada? Na na heval fedakar bêje. Heval fedakar de hadê. Bêje. F ne wisa tamam. Fedakar. F. Belkî de hinek nimûneyê jiyanî bide. Ez bêjim. Ka tu bêje heval Azad. Fedayî. Fedayî tamam. Heval Azad nimûna fedayî dabû ama me ödev dabû wî jî. Herfa te çi bû heval Azad? A. A. Ka nîşan me bide. A. Tamam. A, a çi ve dest pê dike? Agir. Agir. Wekî Ax. din? Ax. Artêş. Artêş. Apo. Apo. Avêtin. Avêtin çi avêştin? Avêtina bombê. Bomba avêtin ne wisa? Tamam. Tamam tamam fedakar ez bazim te xwe hazir kirin wisa? Tamam. Fedakar herfa F ve dest pê dike me got. F wekî din çi heye? He? Çi hebû fedakar ve? Bêje. Wekî din çi heye ve fedakar? Ez bêjim. He. Tamam binê ve tepkiyekî te xweş bû. Tamam îca bêje. Bêje. Fedakar. Fedakar wekî din çi heye? Fir. Fir. Tamam heval nimûneyekî pir xweş bû. Fir bike, fir bidin, fir de, fir de, hadi heval, hadi pevre, fir de, firiye, hadi heval perwerda me jê dewam dike, em biçin, bifirin, hadi heval. Heval meyzin meyzin navê derê ye. Tu xweşik in. Yekî di tevlî wan bû. Heval Bêrtan. B, B, R, A. Heval Bineş, Bira defter gel te min e. Heval Jiyan, ev qelem jî gel te min e. Hadi. Hûn hinek biçin îstirahet bikin ez biçim gel heval Harun. Merhaba. Merhaba. Çetkin. Hiç şenek. Kanalê nû de hene? Ve barkin 14 57 û 25 bû. Heval Harun ne? Hevala dîsa êrîşê wan sekinandin. Ama tiştê dixwê xwe hinek ji bo êrîşê meztir hazir dikin. Ya vana ji xwe re neke sedem heval. Hûn dikê karekî dor û dirust bikin bikin. Hûn nakin jî qe nekin. Heval hûn çima naxwazin min fehm bikin? Em nikarin hevala di van mewzûya de bidin fetisandin. Farkê nîbîne. Em nikarin xwe bikin hedef ji bo dijmin. Çi? Ya em çi bikin heval? Em dev ji biryargehê berdin. Heval meyzek em ji destpêkê ve wisa dikin me tiştek bi dest nexist. Ev terzê em dimeşîn terzekî şaş e, tu jî dizanî. Hewce dike em derbasî şerê gerîla bibin. Hewce dike em hevala li eraziyê belav bikin. Ama em vê nakin. Ya heval ez ji xwendî te ji gerîla fêm dikim. Tu ji min re çi dibêjî? Em dev ji biryargehê berdin, quwetê xwe belav bikin. Zaten me zar zor komîser ev kirî. Em ê piştre çi bikin? Ya me çi bûye? Ne tiştek ne. Ji şerê gerîla başqa ti carê me dîtir nîne. Ti rêkê dîtir nîne. Ya heval, tu zehf teng difikirî. Hevalê Harûn, heval pişkî fireh bifikire. Ev siyaset e. Di siyasetê de rê xilas nabin. Meyzeke, em tiştekî wisa bikin. Wê dîrok lanetê li me bîne. Lanet li te zird. Silav û hurmet. Heval Harun ma tiştek nû heye? Na tiştek nû. Ê min te ber heqos az nekim ma qey tiştek bê? Heval min jî derbas dikî te jî derbas dikî. Neyse min wê naberdin. Dijmin sibe xwe ji bo êrîşekî nû hazir dike. Em jî li vir bendê nasekinin. Hewce dike em qedemekî pêş de biçin. Ji bo wêna jî heval ber xwe din. Gerek hûn hevala qedemekî pêş de bin tamam taxma xwe. Tamam ez cihek nû zanim. Tamam saxlam ew cî. Nê rast e. Tamam. Heval Bêrîtan pekî cem we cihekî wisa ye? Yanî cihekî wisa stratejîk heye derdorê xwe jî hakim e. Çend heval wir dikarin bisekinin? Mile qederê şeş heft heval em karin biçin. Tu berî na çûbû derê? Rast e. Carekî. Bahsettiğim yer burası mı? Heh, rike hûn hatin. Hemen werim hevala me zilendime bikin. Bira biksîcî hevalek vê derê bimîne. Tamam. Û du hava jî wê derê. Hadi hava. Hava doşin hava rojda. Bin rüyali. Beyvan dersin. Size bakın. Ya heval çi denge? Şebine. Kada bakıyorum. Ya heval. Dijmin were min tara me bike. Û ev jî dijmin were bombê bavêj min. Û ev jî berî tamara min xelas bike. Hadi çi mevzu hadi. Va Bêrçan. Heval. Dikarim gel te bimînim. Ê heval zaten ez mevzuya digerim ha. Tu biçe gel heval Bêrîvan baştir e. Hadi heval. Rike heval. Ez biçim jêrê kontrol bikim. Tamam. Ê jî bê. Tê werî? Tamam tamam biçim. Heh. Burası tam bana göre. Arkadaşları da iyileştirdik mi tamamdır. Vay be. Ne kadar çoklar baksana. Niye korkuyor musun Ruken? Korkmuyorum. Ama çoklar. Peki ya sen korkuyor musun? Korkmak mı? Ya bu adamlar karşısında o kadar sakin olduğum için ben bile kendime şaşıyorum. İçimde anlatamadığım, tarif edemediğim bir huzur var. Garip bir duygu ama hayatım boyunca sanki hep bu anı beklemişim. Aval Beritan anlaşılan yine yarın coşacaksın. O meşhur tilini çekersen bu adamları kimse tutamaz. Bak ne diyorum. Yarın kafamıza örtü takalım kadın olduğumuzu anlamasınlar. Ne dersin? Valla ben bu tililik konusunda bir garanti veremem. Ama gelsinler. Hem analar ne kızlar doğurmuş görürler. Bir de bir Kürt kızının nasıl savaştığını da gösteririz onlara. Ver şu dürbüne de bir bakayım ne yapıyorlar. Of Kürt kızı ha. Ay, ya unuttuk ya Tırko. Ya biz birbirimize girmişiz de senin ne işin var burada Allah aşkına? Zaten benimki uzun hikaye. Hem meselem sizinkilerle değil bizimkilerle. Adamlar bu tarafta sen kampı mı özledin? Bir zamanlar bu kampımız cıvıl cıvıldı. Şimdi sadece o var. Ne yapıyor? Ne yapacak? Ateşin başında oturmuş. Versene. Ruken, sana bir şey söylemek istiyorum. Bir zamanlar benim için o büyük bir komutandı. Onu hep öyle düşlemiştim. Ama var ya, bu savaş boyunca bir kere bile olsun bu yukarılara çıkmadı. Gelip bu mevzilerden düşmana bakmadı. Oysa bir zamanlar onun peşinden her yere gitmeye hazırdım. Halen öyle değil mi Aval Beritan? Bizler birer savaşçıyız ve o büyük bir komutan. Sence PKK nedir Ruken? Ha? PKK Yani ne bileyim bir örgüt olayıdır. Kendinden ödün verebilmedir, fedakarlık gösterebilmedir. Ya bu Bağlı- PKK denen şey biziz hava Ruken. Bu mevzilerde savaşan arkadaşlardır. Burada savaşan, vurulan, yaralanan insanlardır. PKK sensin benim hava Ruken anlıyor musun? Bu 25 günlük savaşın bana öğrettiği şey işte budur. PKK biziz. PKK içimizdedir ya. İşte bu yüzden başka yerde aramayacaksın öyle değil mi Ruken? Öyledir. Neyse, yarın birlikte Tilkut çekeceğiz değil mi Türko? Hem gel bak, sana şimdiye kadar hiç kimse anlatamadığım bir sırrımı vereceğim. Hadi otursana. Bak, Bu ne ya? o benim sözüm. Ve şimdi takmanın zamanı geldi. Hüseyin! Hüseyin! Ya havaltın kımal bedeli bedeli! Ya Berita! Berita! Şunu! Ya Berita! Em kudere diçin ama. Hala duvara, ez zamanım kıvırdı. Bir şey dersin be ya. Çi şanslı Hüseyin ya. Çi şanslı. Duvarı törenin ha. Em benim için şöyle. Ez le mezini. Berita! Em ji nokta dur keten var ben merak dikim şura. Ya duvara merak ne keval. Hemen fırsata daviye. Mutlaka tabii şikere bibini. Hadi hadi. Dersim ha. Yine ji peşniyariya min ser hadi bersim nehatiye dayîn. Ya Berita! Em ve de bafın baştır ne be? Eka duvara. Hindik ma hindik. Heval Hüseyin. Heval em gîsin kare. Em gihîştin. Qandê min bas kir van dera nexweş e ne wisa? Lê meyzîne. Alan sankî tev me dinêre. Rastî jî xweş e. Ji dûr de balkêşbûyînekî bi veşart heye û nêzîk de jî rastî jî mirov hêz digire hêz. Tu zanî li vir her tişt zelal e. Hüseyin. Karın hemen bakın. Kizanê Hüseyin. Belkî jê bi cara dawî em hevdûr diaxivin. Ji bo neysa ez dixwazim îro em wexta xwe pir tije derbas bikin. Yan çawa ji dilê me bê em vî rengî bin. Bi rastî jî Hüseyin tu biçî van derana ez ê pir bîra te bikim ya. Eyza min nava vî şerî de ev qîr û qiyamedê de ev bêrîkirin ne ji xêrê ye. Ama çi dikim jî dîsa jî ez nikarim bi xwe. Di vir de tiştê dilê min hed dike çi ye? Ya heya niha jî tu carê du ev bêrkirinê min de ev hesretê min de ne jiyana min ne dilê min ne mejiyê min tu tiştekî min fesh nekiriye. Ji bo ez vî de bawer im kî divê hesreta jî wisa hîn bêtir min pêş te bitefîne. Di vê hesreta de tu tewan tê de nîne ne? Ya tu hîna jî nizanî hêsta xwe bînî ser ziman. Ez wek te cesaretî nînim Bêrtin. Tenê zû zû tişt xwe nikarim bînim ziman. Lê dema dixwazim te fêm bikim yan jî dixwazim layiqê te bim rastî jî ez însanbûyînê xwe hîs dikim. Yanî hîsên wisa ser min heye Bêrta. Ez dixwazim tu vê jî zanibe. Ez çendina te hem pir pê kêfxweş im ama milekî din de jî ez pir pê dêşim. Ez pê kêfxweş im ji ber ku tu gihîştî armanca xwe, tu ser ketî. Lê ez pê dêşim. Ez dîsa mam. Paş de mam. Tu naqiyê xwe dike Bêrta. Yên ku Îstanbulê awilê hatî name de tu bûyî. Em hemî pay te hatin. Dixwazim viya jî bizanî. Çawa ku ew hezkirin min anî ser wan çiya, dîsa ew hezkirin min dikişînî ser çiyayê Munzur ya Dêrsimê. Ji te ji bona wî ji te hez dikim Huseyîn. Ya tu biçî wan derana şer bikî. Ev çek destê te de ye, ev cil ser te ne ev cil. Ya dîsa bê ku tu ji bona xwe hêvî bikî, tu ji xwe didî. Wana tu diçî wê derê tu ji bona me tevayî jiyana xwe tê tînî holê. Ya muhîm ji bona min çi ye tu zanî? Ya heya nuha jî te tu carî ji xeyalê min re xiyanet nekire. Ya min çawa xwest ez te bînim tu bi wî rengî bû, min li kê derê xwest ez jî tu li wir bû. Ma nuha tu ne gerîla ve qey mumkîn bû ma qasî ji te hez bikira. Berê Hüseyin ez vê hizkirina xwe ne jê ditirsim, ne jê şerm dikim, ne pê dêşim, ne jî tê dikevim nava dudiltiyekî. Yanî ez vê hizkirina di xwe de haqasî xurt im û net im. Yanî Hüseyin tu ji vê hizkirina re hêja yî hêja. Ji ber ku tu gerîla yî. Bêrîtan hêzek te de heye. Hêzek veşartî, hêj derneketiye holê. Yan jî yan jî kes wiya nabînî zû zû. Ez vî bariyê demek û demekî were tu me hemiye derbas bikî û binêre dîsa min payê te werim. Niha de ez wê tiştî hîs dikim. Wê demê te jî war. Em bibînin. Bêrtan, te bi gustîlikê ji tiliya xwe dernexistiye. Na. Ma niha ez derxînim. Ya xwe nexêdîne. Sedem netî. Ez jî kengî hîs bikim himberî gelê xwe, himberî hevalê xwe, taybet jî li himberî te. Ez kengî hîs bikim himberî vana tevayê layiq im. Ez wê çeqê hîn serbilindayekî mezin vî gustilka ser xwe rakim. Ji bo nayê vî gustilka bila neqaba min te de bibe soza serkeftinê. Tamam? Tamam. Em vir veşêrin? Tamam. Dixwazî bîne vir? Em vir cihekî saxlam be. Ka rabe rabe, daxwaziyek min dayê ji te heye. Hüseyin, wexta tu gihîşte ew warê me çiyayê Dersimê, ser ava Munzurê teva ez dixwazim tu bi çavê min meyze bikî. Tu gihîştî ser kîja girî, tu navê min qîr bike, Ez wê çaxê xwe li wê dirê li gel te hîs bikim. Rastî tu hîs bikî? Bes tu van bike. Ez soz didim Berîta. Ez bigihîjim ava Munzir, vî avê bi çavê te meyzin û ez ê bigihîjim kîjan serî çiyan, ez ê navê te qîr bikim. Ka tu van girana tev dibînî? Meyzîne, ez biçim ser kîja girî ez ê wisa qîr bikim. Huseyîn! Ka bêje tê ça qîr bikî? Tu şerm nekî ha wî demî. Tu ça qîr bidî? De? Berîtan! Huseyîn! Berîtan! Huseyîn! Berîtan! Huseyîn! Berîtan! Berîtan! Başlıyoruz lütfen. Hadi arkadaşlarım meclislendirmeye. Beritan! Beritan! Beritan, Beritan! Heval guhdar e. Heval mezek ji milê berxwedan ve êrîş kirine. Hûn hişyar bin tamam? Heval em nikarin ji bona berxwedan û tiştekî bikin. Heval na hûn xwe gîzlî bêgirin tamam? Heta nêzîkî we bûn zeman dilen dibin. Ê tamam heval. Bî de derdorê xwe baş kontrol bikin. Hevala baş kontrol bikin tamam? Tamam. Silav olmaz. Lütfen heval oldu şuna bak kontrol bikin. Ben buraya çıkıyorum. Berxwedan! Berxwedan! Berxwedan berxwedan! Berxwedan berxwedan! Berxwedan! Berxwedan berxwedan! Berxwedan! Ya heval çi dibe li wê derê? Heval tamam destê hevala sax be em hevala ber we berê dikin tamam? Haydi cî wana baş dikin tamam? Serkeftin. Heval û gir. Haydi hûn zû diçin xwe dîtin hevalê berxwedan tamam? Haydi serkeftin bifirin heval. Heval wê jî xwe zû dîtin hevala berîtan tamam? Tamam heval. Haydi. Haydi Bifirin. haydi. Heval Harune. Hûn cezalî ne. Haydi nam bir biçin cem hevalê. Hûn zaten bêzin çûbûn tepe. Piştî vî şerî zaten ez ê platforma we çêkim. Em jî dixwazin çîn bavê. Aciz neke. Ez ê guhê we her da jêkim ha. Haydi zû biçin cem hevalê. Heval ji milê berxwedan ve êrîş kirin heval wan de bersê cihû. Min çiqas karim berxwe bidim? Min fehm nekir tu çi dixwazî bêjî. Norşîn. Norşîn. Tu radizê? Binê razan mirin ha. Hadi. Li bende bin heval li bende bin. Bêrivan meyzine. Heta nekevin mesafa lêdanê wan qet lê nadina tamam. Deng tê. Mişter çi bûne? Hesirana li heri. Kat xwe bide paş. Kat xwe bide paş. Tiştek nîne heval dersim. Ka tu min were min çingê vor bikin. Bêrî min heval tu jî hişyar be bêrî ez piştre bêm gel te. Heval bikin. Buradan mutlaka gelecekler. Kesin ama ilk vuruş başarılı olmalı. Heval Bêrîtan? Bela sen niye dün akşam beni kandırdın? Ne zaman? Tel örgülerin dibinde sen daha iyi biliyorsun. Aman şansım yoksa ben ne yapayım Turgut? Ha, dersini senden de kalacak. Neyse ben gidip buraya kalacak kontrol Heval gudar e. Heval em hîna jî li bende ne. Heval milê berxwedan êrîşî wer şikenan dikin. Tamam heval. Te dîsa ser hevala biger. Derdorê xwe baş şiyar bin. Tamam Bêrîtan? Tamam. Haydi serkeftin. Serkeftin. Duydun mu Türko? Baturan tarafları saldırı istemişler. Şimdi sıra bizde ama. Hadi serkeftin. Bêrîtan? Bêrîtan Bêrîtan! Bêrîtan! Bêrîtan Bêrîtan! Bêrîtan! Hesen. Hesen Hesen. Hesen. Hesen Hesen. Hesen. Godara heval godara. Heval kemek mi em gijin kemek. Heval lez lez. Heval tamam tamam. Oley piyasaya kebum ne demek bu direkt? Ama tire pinine. Pinle. Hadi amca. Kasım gidelim. E hadi bu gece Hasret bir de ben hadi. Ay parnos bra. Çawa ye? Heval pir baş in giş saxlam in saxlam. Beritan neyşine. Gerek ez biçim şöyle bikim. Baba devînê alanê tenê biparêzim tamam. Tamam. Ez ê tenê bikaribim. Tê karibî tenê bi xwe bawer be bes e. Tamam. Heval Beritan. Heval Beritan. Ya heval kusura çıkan Beritan'ı bir sorun bu Instagram'ın heval. Heval godar godar. Ya heval fırsat çeyle bu fırsat. Heval durumu ne var ya ne bir dest bekire. Heval tamam. Ya hûn xwe bigirin Hecî Hesen li we berê dikin tamam. Hadi Beritan bimîne heta şevaqê. Tamam heval. Serkeftin. Heval tamam. Ya hûn xwe bigirin Hecî Hesen li we berê dikin tamam. Hadi Beritan bimîne heta Ya şevaqê. heval kusura çıkan Beritan'ı bir sorun bu Instagram'ın heval. Çiqas karim bixwazim. Heval tamam bes e wala sabe me wala berê berê dikin tamam. Tamam. 44. 44 44. Heval. Me êrîşê way şevê sekinand. Ew ya denemeyê bû. Niha êrîşê way esasî dest pê dike. Ez dibêjim ji wê derê derkevin. Gerek em têkan hereketê de. Ya heval tu hazirî me tune ne. Em çawa derbas bûyîn me? Em nikarin me ji qarargahê jî berdin. Dijmin bi zehf bi amadekarî ne. Heval amadekarî ne pirsgirêk e. Em biçin ku derê bê bikaribin amadekarî xwe bikin. Gerek em qatê xwe taxim taxim li araziyê belav bikin. Em wisa ji wan re dibin hedef. Heval Harûn, doçka hazir her tişt tamam e tiştek dibêjî. Tamam heval, avê vê tepî. Ew de bê pêş. Belê. Tamam. Haydi, serkeftin. Em wisa ji wan re dibin hedef. Zaten em jî vê dixwazin. Ev şev wisa nameşe 44. Ey zameşe misilmaneşe. Ji bo ya wî hem jî nek tişta difikirim ne? Ew tiştê berê me nîqaş kiriye bû. Ez ê planê têxim hereket. 44 tu nikarî tiştekî bixwînî. Baş e xeberê heftê nîn Metînê ji tiştekî wisa nebe. Ya bi her der re tekilî me qut bûne. Min çiqas xwest ez bo tekilî çê bim tekilî çê nebû. Bes di vê derê de nan difetisîne. Gerek em duruma xwe ser rast bikin. Ama em tiştekî wisa bikin giraniya şerê hemû biçe ser cepheyê me yê dîtir. Ya viya îcar mebin. Hema nav vê derê bixwe qatê me fetisîne. Sedan gel qatê me yê kar. Ji bo wî evî gerek em tiştek bikin. Ama gerek tu vêna bizanibî ev şer ne şerê me tenê ye. Ji vir heta heftan yên heta Metîna hemû alanê me hemû hevalên me di nav şer de ne. Em nikarin bi xwe bifikirin wan hevalan bi tenê bêlin. Ya wê ez jî nizanim. Rast vê derda niha quwetê me wisa dewam ke wê hemî îmha bibin. Gerek em tiştekî bikin. Gerek em gavekî bavêjin. Ji bo ya wî gerek em rêkê pêk bînin. Ev jî ev rêka min gotî ji derve wê ti rêk tune ne. 44. Ev kar ancak roj bikî. Ya bi roj re tekilî me qut bûne. Çend roj in ez dixwazim tekilî çêbim, bi roj re tekilî çê nabin. Ama ev ne karê me ye. Ev çi plan Ali Beyto? Ali dihatin. Sen çi dikin? Heval, gerek em dest xwe bibin xwe bidin heval heval. Haydi em bitsin. Te çara me nîne heval. Zû zû zû. Hadi. Bine vola vola bine haydi bine. Ve vola Yunus. Bekler Özgün. Havale havale vola. Haydi havale Yunus. Yunus. Çanta teknik bine. Çanta teknik bine. Hadi heval hocam ezelim ya. Güzel mezar Beyto. Ya mevca bir sırt gibi sırt gibi. Peki tamam. Ya biraz al meral müstakinlerdi. Aman hava biraz. Bunlar diye gider bası bu kadar. Böyle dedi. Böyle mi gidiyor basma? Hasan babası gel kendim Hasan. Hadi tamam. Hadi hasta kaçtın ama. Hasta kat. Haydi. Bismillah. Hasan mezine. Güzel kanalı ya. Al Beyt'in hepsi plan bu. Ez rastî jî bijî me dîlan sakiya carî dernakeve. Çend car em ser hev derdikevin ya? Qavet be var mı? Tabii. Kur'an cara evveli ez van malzemeler bin hey ya. Yê me qey Kurdistan rizgar bûye haya me jî nîne çi bûye? Wala Kurdistan rizgar bûye dostên dost. Ama îro roja hevdîtinê heval Bêrîtan. Ama bizan îro hevdîtina min jî heye ha. Te jî tam wextê wê dît heval. Wala dor şîn wextê wî ne wextê wî nizan ama îdi hatiye heta qirka min heye ya. Heta kî vê hevdîtina çênekim devê derî naqetim. Hewqas. Sade? Kerem Kavaşa. Mêvan hatin. Ya. Heval mêvan hat. Tu dixwazî em ji te re jî ziyafetek çêbikin ne dostan elimîne ne wisa? Erê. Çima qey tu min ji wan kêmtir dibînî? Ne wala tu jî têra xwe heye ma. Ê. Hatin hatin. Beyanî baş heval. Beyan baş. Ji xwe mêzînê ya. Çima mêzîn dikin? Şeref êndik barozikê heye. Xwedê zanî çend jinê we heye. Ma başka karê wan çi? Serçavin. Merhaba. Merhaba serçavin. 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 Merhaba serçavin. Merhaba. ولا يجي ولا فرد نور نبت تجي كرم كدر بس Varken xwarin hazır e. Erê heval hazir e. Heval hinek acele bikin bela mêvan neçin. Olur heval serçavî min. Ya var rüken. Kêm bû zaten. Bê xêr e hema îro ortalıqê da tê diçe taxivî. Eyda wê. Ya da kader jî biqerin heval. Ya malî kerî pêwîst e Ne ya? Spas heval Bêrîtan. Xwe pê neke zaten kêmek mayî xelas. Neyse heval ez vir jî dinivîsînim heye ya. Ez îro hinek tişta mutlaqa bidim guherandin. Dîqet ke hinek te neguherîne. Te ên Bêrîtan nas nekiriye heval Rîken. Ziyafeta min ji bîr nekin ha. Öneriyê me heval Dîlan ji te re çêbike. Tu şansê xwe heval Bêrîtan. Merhaba. Ez dixwazim heval re hevdîtin çêbike. Ben o dirê bisekin xişe göster. Ez bende te. Ha, na, li vê derê wisa hewce nake. Li vê derê cemaat rûniştine û sohbet dikin. Baş xwe nekê. Xêr biçe. Selamet. Xwe hafiz. Hafiz tabii. Gel heval bir an biraz konuşalım. Yeri bir bırak şunu. نه نه جار گره کس نگید بین. Hevala Bêrîtan hatiye. Merhaba. Merhaba. Xêr e hevala Bêrîtan. Wala min xêr e heval. Hatî ber deriyê me sekinî. Çi ecela te hebû? Heval va bi çend cara ez ser hevdu re porê hev dikim û tu bersiv naydayî. Ya heval ku raporê we hemiyan bersiv bidin gerek em tu karê partiyê nekin. Heval hema rûdin rapora dinivîsin û dibê zû bersiv bide. Em ez vî rapora ji bona xwe pir muhîm dibînim. Ê ji bona te muhîm e heval a binê. Sifra me hîn erdê ye, mîvanê me darin tên. Wala em jî diwestin. Pir ecela nekin. Rûne, rûne, rûne. Te ji bo çi nivîsandibû? Heval ez dixwazim êdî xebatê basinê derkevim. Çima? Pir bi zehmet e. Na, ne, ne ji bo zehmetê ama ez vî xebatê de êdî tem fetisandin û tu pêşketin ji xwe de nabînim. Derdorê me tije heval e. Zehf heval dixwazin têkevin karê basinê. Tu vê ez tên fetisandin. He? Yanî gorî min gerek şoreşgerek tenê milekî de nemîne. Milekî de nemîne heval. Piralî xwe pêş xe. Te bû te rapora xwe nivîsand te gotû partî min ceza dike çi? Yanî gelek hevala önerî kirin çûm Bakur ama wekû çend cara jî ser hetê önerî dikim wek ku min naşin bersiv jî nayê dayîn ji bona wî hesab dikim kî sankî tê me cezakirin. Ey heval. Em alîkariyê dine we binê me anîne kêleka partiye hûn xebatê xwe pêşxîn hûn wek kurdekî klasîk wek jineke klasîk nêzikê dibin hûn dibên partî me ceza dikî alîkarî em dine we. Ne wisa hevala Berîtan. Tu zanî tu çima li vê derê? Kengî tevlê bûyî? Babû saleke. Saleke. Tu zû elimî çi herhalde. Me berê te hevala çawa ye? Me berê min hevala pir baş e. Ez ji hevalên xwe jî hez dikim. Me berê te yûnetimê? Baş e. Baş e. Hevala Dîlan Denî behsa te dikir. Zehf şikata te dikir. Dû hevaleke ne cidî. Me berê te heval Dîlan baş e? Yanî hinek tiştine ez heval Dîlan qebûl nakim hene tabî û zû rexne jî dikim. Te hevaleke xwendî hevala Berîtan. Hevaleke baqil î. Însanê baqil zû bînetima xwe re navbera xwe xera nake. Fehm dikî? Zaten ji bo wî ya wî tu li vê derê. Binê karê xebatên rêxistinê çawa dimeşin, rêvebirî çawa dimeşe, siyaset çawa dimeşe. Ji bo bi elmî va tiştana li vê derê. Belkî jî te rapora xwe de te gotibû ez dixwazim romanekê binivîsînim, te tiştekî wisa nivîsandibû. Rast e ez dixwazim romana serokatiyê binivîsînim. Ê heval tê çawa romana serokatiyê binivîsînî? Te dibê ez ê pênûsa xwe deynim her piştre jî dibê ez ê romana binivîsînim. Wisa nabe heval Berîtan. Yanî meriv bixwazibe nav pratîkê de xweştir kare binivîsîne. Vê derê Rojhilata Navîn hevala Berîtan. Siyaset pir tevlî hev e. Gerek ba tişta tu bielimî. Meseleke Kurda ye te bihîstî? Ha? Bigir. Bigire bigire bigire. Mesela şêrê birçî û çeqelê têr. Te bihîstî? Nebihîstî te. Lîn gênc ne var. Hinek tişta êdî êdî hûn ê bielimin. Soruna te ne pratîk e. Soruna te çi ye dizanî? Soruna te şoreşgeriyeke cidî ye. Karê xebatê li pêş te heye cidî girtine dest te. Eger tu van bikî, xebatê xwe baş pêş xînî, piştgî jî bielimî dîsîplînê, zaten düzenlema te wê bê çêkirin. Temam? Niha re xebatê pêş xwe bide meşandin. Wexta wê hat em ê gayîstekê nîqaş bikin. Dibe? Hadi. Yani tiştê hûn dibin rast in. Tiştê ez ji xwe re esas bigirim jî hene. Tamam. Bes dîsa jî dixwazim şer bikim. Tamam. Hadi Yaşar. Ya. Tamam. Yani arkamız sağlam Türko. Tamam. Ama Berivan nerede? Berivan Gülşen'in yanına gönderdim. Onlardan haber alamıyorum. Bak sesi kesildi. Biksi sesi geliyor mu oradan? Seyrek geliyor. Tamam o sıraya gel Berivan. İşte heval Beritan. Değil mi? Evet. Tamam. Rüken. Hah. Bak buna buna örnek yok tamam mı? Tamam. Kendi yolun çap, çapak ateşlerden de korumasını bilmemiz lazım. Bak o şarkıyı söylemeden ölmek yok tamam mı? Tamam. Hadi. Dikkat et kendine. Hasan'a bak. Hasan. Beritan. Hevale Harun, hevale Harun. Bismet zvere. Kim? Ali me nöbet eva. Çıkasana. Gerek. Hun çend kesin? Hem gelin peş kesin. Pênc, ez şeş. Ama bir yuna gerek bilezem xeberek ji heval Beritan derdim. Ez barim cihaza ve da erdek çi Gerekim nava hevalê gerek. Hem perimdekin ancak bana hanem beni seknandı. Kar nedir? Havar Beritan. Havar Berivan Brindar bu ya. Berivan heval. Berivan. Ya Berivan da çıkı grava. Daha fazla dakika Brindar diyor. Mini karaştaki bite. Ya. Hasan abi. Hemen gördüğü de bakın abi. Az nama heval Beritan tabi hazır edemiş sakina. Ya dursun. Hemen dakika değil. Hemen dursun. Daha fazla bir çağ. Ama ben kalbim bir parizim. Ya kayaklarına hemen. Ya Hasan kıskana. Az nama heval Beritan tabi hazır edemiş sakina. Avkas. Tabi heval Beritan. Hava Beritan. Hava tabi çağ. Tabi çağ baştıra. Kaçı kaçı bir tane Hadi. Hadi heval Beritan. Ama bu işe mukatabına. Ateş gibi ne? Tamam. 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 Yunus. Uçka sekini. Uçka mı? Şirin aman kamil. Haydi. Haydi ya amal ben amane. Coşkun çirve. Devam ki. Haydi. Haydi. Coşkun herkes ben namaya. Biri tam ben namaya. Haydi. Haydi idare ke. Çekici devam ki. Devam haydi. Hey. Ay canım. Heval Bêrîvan, çima vî rêsa dikişîne heval? Bibîne heval Bêrîtan, ev resmê te bikeve dîrokê. Heval no, wê çaqê ev jêrê de dizike kê ye? Em wê de giş pev ve bikişîn, hadi heval zû bikin. Heval Bêrîvan ez ber dibe. Ê bu xweş e. Heval, hevalên portatif pêş hadê. Heval Bêrîtan, em ê rohinkî deng biçin noqtê. Çima? Ma rojê kuta carek tu nakeve dest me heval Bêrîtan. Heval dikişînim. Sekmin sekin yek mekê min kî dizanî kî ye? Kî ye? Dîlan. Zanî niha noqte de sekinî wekî eloka xwe verimandiye Bêrîtan qulux li qulux. Heval dikişînim. Tamam, heva meyzînin. Niha kî jî hatî be û kî pêş de biçe pratîkê jî destpêkê ew ê derkeve tamam? Got. Hadi. Hadi. Hadi pêş de pêş de Roma. Ez kevokim lê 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 ez kevokim vay vay kevkareşim vay vay lê serbana bin bana ez dimeşim vay vay ez aşiqê lê lê çavê reşim vay vay ez aşiqê lê lê çavê reşim vay vay ez kevokim lê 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 ez kevokim lê lê kevkaşînim vay vay li serbana bin bana ez dimeşim vay vay ez aşiqê lê lê çavê şînim vay vay ez bela lê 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 çavê şînim vay vay Heval em gihiştin. Hevala dîsa çi boş we? Tenê we tabi rûyê we de qerisiye. Em gihiştin noqtaya heval Bêrîtan. Ji xwe van gencana meyzin ya. Meriv çi kefiye serê we de? Heval Bêrîtan em biçiye heval dina xwe sama de aşk kibî xwe pit pit dîsa. Ya heval, hûn genc in genc. Niha de kî çi bivêje hûn pêk bînin heye ya? Ez ji we re bêjim hûn qet pêş nakevin. Heval Bêrîtan nika pit pita Dîlan guhdar bikî li ser me bikî gunde em biçin noqtê. Heval Bihar, em esker in esker. Navê şoreşgertiyê ser me ye. Ya em divê sibe artêşa me jin çêbibe heval qey artêşê de me kefî bavîn serê xwe tev. Hele hûn genc hene? Ez carekî wisa bi kefî nebînim tamam? Jiyan, te keçikekî radikal bû heval çi bi te hatiye? Em jî nexwazîn ama. Na heval Birtan, ez zanayî nakim. Ev quralek me ye. Tu zanî heval Fereşîn, ama li gorî min weznê me azadiyê ne ev in. Heval Bêrîtan sankî tu heval Dîlan baş nas nakî. Na na heval Bêrîvan, ez Dîlan xweş nas dikim. Em jî re hinek kulîlka top kin, tiştek li ber dilê wî namîne. Bîne ya. Em ê stiriya top keyn ya. Em jî re gezgezka top bikin. Vallahi heval Bêrîtan sankî pê xweş kir. Ew meyzandina heval Dîlan değil. Çima Tamam gulü bana bugün. Jiyan, tu balê min valek ez min tekî naxavim tamam. Heval Dilan, heval em 13 heval çin grevê hatin. Rê tu pirsgirêk dernekete û me malzemê xwe tev anîn. Û lojîstikçî jî got niha şinde roja çarşemê werin tamam. Heh. Min van kulîkana ji wan re te anî. Bêrîvan? Rüken. Hava, hava Bêrîvan birîndar e. Ne ya? Çawa birîndar bû? Hava mermî singa xwe xwariye. Bak birîndar e. Ah. Norşîn çawa ye? Heva dosyeya baş e. Bêrvan? Dada min Hesen gel wî hiştiye. Ya. Bêrvan. Bêrvan? Riken, em Bêrvan hema ji vê de derxînin ha. Tamam. Bêrvan bawerim tiştekî ku em bikin êdî nîne. Çima? Bêrvan şehîd ketiye. Bêrvan şehîd ketiye. Hadi bir. Çocuğum tamam. Tamam gel. Valer, valer sen de. Biçim bir de. Doğru ki bir de. Tamam Prens! Tamam Prens! Gel birbirimizi bildir artık ama! Çabuk git! Çabuk git sürüyorum aşağı tamam! Tamam Tukan abi tamam! Tukan abi yetişme doğru gitti! Emliklerimi kılaskın artık! Emliklerimi varsa kılaskın! Bakın Truzan'ı! Truzan'ı! Mecine! Hava Beritan, Ruhcan, Hasan, Dursun, Hamid Vedir'le gereken var mı polizim? Tamam. Hava ne diyor ben abi? Emre şimdi mezun zor emlikler var acı kılaskın emlikler kuzu kılaskın. Ama kime sanlar ki? Em hem ömür ömür em hem şey mi ki? Tamam tamam. Buyur buyur. Buyur abi ben de buyur. Ama lütfen dedim. Tanrı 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 oğlum mesajı bakın. Bu nizarı şemsiye. Nizarı. Memezi tamam. Ağzır vermedim. Okus. Tanrı tanrı. Kısa. Kısa. Riken. Va pêwîst ez biçim wê mevziya. Ez binêrim mala bi duruma Fîraz Mervan çawa ye? Tamam. Ama Bêrtan, He. ez biçim. Ya ne heval hewce nake ez biçim. Gece ez çûbam. Na ya gerek wê baş bikim nava bikin ez biçim baş ew bikim kontrol bikim. Bes Tirko. Hatî demek bêrê tenê bimînî. Ez biçim rojda dersim bişînim gel te zaten. Tamam. Tirko. Bêrên bombe zêde nîn bûn. Bomba? Em mevziya pêş de ne ya. Sılava havala bike. Heval Hesen. Heval mermî me neman em zincîre dawî ye. Pêş me heta çe mermî atînê. Let's go. Mermî neman mermî. Hadi. Sen evde bile ez evde hayata hadi tamam. Ne heval Hesen hema tu biça ez ê biçim. Hadi daha ez evde daima hayata hadi. Heval ez nikarim tenê vê derê bikim heval Hesen. Ya tamam. Hadi ucarı bena kuştini tamam. Hadi Türkçe cevabı bir alalım. Heval Hesen heval tu biça. Tamam biçim olsa hiç yok ya. Demeden biçe. Hop. Zübü. Tamam. E naçim naçim heval Hesen. Ya ama bu şey. Dur dur getir biçin. Dibine Tamam. Ey heval Hesen. Beritan Beritan. Beritan. Dijmin jiyanekî rezîl û bêrûmet layî qîmet bîne. Ji bo jiyanekî azad û birûmet îro dîrok rê vedike. Firset dide. Dîrok di deftera xwe de hinek pel ji me re hiştiye. Sibe li rûbarok em ê van pelan dagirin, bikolin. Heval hemû dizanin. Ev demekî dirêj Eyaleta me hazirtiyê çalakiyekî mezin dike. Ev amadekarî ber bi dawî ve diçin. Hemû hevalên xort wê di vê çalakiyê de cî bigirin. Hevalên beyan belkî di çalakiyê bi xwe de cî negirin. Ama di amadekariyê çalakiyê de wê cî bigirin. Ji hinek tepan re cebilxane gereke bêrê kirin. Wê erzaq bê hazir kirin. Avaya jî gurevê hevalê beyan e. Hevalên xort îşev xwe hazir dikin em bi rê dikevin. Bo vê yekê tiştekî ku heval bixwazibin bêjin heye? Heval ez jî tevlê çalakiyê bibim. Ben de gitmek istiyorum. Heval ez jî biçim şer. Ez jî dixwazim biçim heval. Ez jî biçim şer. Ez jî dixwazim. Ez jî dixwazim. Ez jî, ez jî dixwazim. Ez jî dixwazim. Ez jî dixwazim. Ji bo em tevî şer bin hîna me çiqas bende bisekinin. Em hatine van çiyana ji bo em tevî şer bibin, ne ji bo em noqtê bisekinin. Kî li noqtê disekine ez wê nizanim. Bes êdî kes nikare min bigire. Ger min vî çeka girtibe ez karim pê şer jî bikim. Hevalên beyan. Hemû heval dizanin ku ev eylem hinekî çetîn e. Her kes rûbarok nas dike. Ji bo vê sedemê me heval beyan nexistine vê çalakiyê de. Em ser serê we bar nînin. Me weke alîkarî bibînin. Hûn ê bibînin. Berî gişa di ser mevziyê de biçim. Êdî kes nikare mafê me yê şer destê me rake. Heval Bêrîtan. Heval, ev sîlaha ji bo xemlê destê me de nîne. Em tenê mafê xwe yê şer dixwazin wekî em tu tiştekî naxwazin. Me bawer bikin, bes hûn me bişînin, hûn ê wê çaxê bibînin. Heval Hesen. Heval. Heval mermî neman kam çi bikin? Tamam heval tu biçe tamam. Tamam heval Hesen. Zaten çend mermî mane ancak savunma xwe bikin. Tamam bu baş biparêze. Hadi biçe tamam. Tamam heval. Hadi ji baş xwe me heval Hesen. Tamam. Kesinlikle ez ê bizivirim hal bendam da Tamam. tamam. Nebû tişt nebû. Na na. Tamam gel. Çawa derbas lavano? Yardım bir şey değil. Evet çağırın. Kebap baş heval. Evet Beytan. Nasıl yolu çağırın. Kebap baş heval. Meyzine oturuyor. Pır iyi bir şey ne? Mesela ma baş ne yapıyorsun? Hemen nereden? Durum çiye? Bu takviye nasıl bunları? Yatı çizgi heval nereden? Yatı kadriyle heval. Ya kız heval ne kaşar deriz? Heval aşkı bizim heval nereden? Oğlum takviye nasıl durmama ciddi. Abi karı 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 karı. Ya heval nereden? Heval meclide mısırı da jigode. Bir de içime sebebi ve nereden? Kim var o kırmızı karıda? Bu bir kadın gecesi. Hala o kadın mı? Ya dün geceden beri onlara bir adım geri attıramadım. Bütün işleri oraya kaydıracaksınız. O kadın mutlaka ele geçirmeli. O karık düşmeli. Çavuş orada bugün. Komutan yakada gidiyor. Yakada mı bu Ya siz bunları bilmez misiniz? Bunlar gerilla. Hangisi hangisini sikin ucuna düştü belli değil. Mesele o komutan değil, o zaten elimizde. Mesele gerilla. Mesele o kadın. O kadın bu savaşın kalbi olmuş. Ben o kadını istiyorum. Bu Kürt teslim olmaz. Ya ne demek? Kürt kadınıymış teslim olmayacakmış. Ben onu istiyorum arkadaş. Bu teslim olmuyor. Ya onu istiyorum dedim. Hava tıpkı siyahi. Hep cephane peyse cephane benim ay. Cephane? Öyle. Ben zaten bomba hani bu. Merak ekibine. Ha komiserin ne yapıyorsun ha? Bakın çiçek gideceğim. Nasıl köfte olur? Jorji. Aman heval. Meyzem tef. Emaneti bana ha gori wi. Heval Beytan. Heval. Hasan ki? Sen. Ya işte o mevzumu bastırı. Sen bu kaluyu da diye. Abi tabi. Bu da heval Hasan. Tida pijiye. Oğlum sen استخدام برد استخدام Bizden gideceğim bilmem. Nasıl oldu işim? Oğlum sen Heval firaz kerem ke. Oğlum sen Kerem ke heval firaz. Berda. Sen Kerem ke. Havul önerimin Havul Hasan Strank gibi. Heval Hasan. Tamam bıçak ke heval heval Hasan. Heval Hasan kerem ke. Heval var vedere peşneri hevala nayla rat kirin. Valla ne zaman dojim havul Beytan. Çavan nizam mufkan nişat çan hava nişat dadaye. Çonzara. Kijan heval firaz. Bra Hasan zara. Bra Hasan. Valla da kirin peşe hala ham bilo meçhun. Eski tekini dolan beşim. Tamam heval ji bo heyecana heval hinkî din jî derbas be em çepkekî germ ji bo heval Hesen lê din. Tamam em ê pev re bêjin hadê. Yek, du, sê. Drama köprüsünden Hasan Dardır geçilmez bre Hasan Dardır geçilmez Soğuktur sularda Hasan Bir tas içilmez Soğuktur sularda Hasan Bir tas içilmez Anadan geçilir Hasan, yardan geçilmez bre Hasan, yardan geçilmez. At martinini bre Hasan, dağlar inlesin. Drama mapusunda Hasan, dostlar dinlesin. At martinini bre Hasan, dağlar inlesin. Drama mapusunda Hasan, dostlar dinlesin. Mezar taşlarını Hasan, koyun mu sandın bre Hasan, koyun mu sandın? Adam öldürdü de Hasan, koyun mu sandın? Adam öldürmeyi de Hasan, koyun mu sandın? Drama mahpusunu Hasan, elin mi sandın bre Hasan, elin mi sandın? At martinini bre Hasan, dağlar inlesin. Drama mahpusunda Hasan, dağlar inlesin. At martinini bre Hasan, Ya! Xwe bide jêr, xwe bide jêr milekê. Fırat, tam vê derê, vê derê. Tamam. Esnaf! Cebilxana xwe dîqat bike. Tamam. Heval Dersim. Heval kawar destê min girêt. Xwîn pir cih diçe. Heval kawar alî min. Kawar min rak. Heval wer birîna min girêt. Xwîn pir cih diçe. Heval Dersim. Heval kawar ya. Hadi ya. Heval Dersim rahat ya. Tiştek nabe heval ya. Heval Dersim ya nalet be ya. Heval Dersim. Rojda. Heval. Çıktı adam. Kengi birinde bu. Mustafa giden gelen hava. Rojda. Gani. Dersin kani hava. Dersin kani. Dersim nava kevre ve derebe. Kebra de. Dersin! Dersin! Kavur de! Kavur de! Zıvar! Heval heval. Ya heval keşke te birîndar bî heval. Tu xwe xistî nava wan tehtana çi? Qet tu dixwazî dest bê girtin dersim. He? Wê çaxê tê şer bikî. Heta tu şer nekî tu nikarî vî tirsa derbas bikî tamam? Ew miliyê te. Ser tirsa xwe ve bi çavê. Heval Beritan. Heval? Hûn vir çi dikin? Heval Beritan em vê carê görevlî hat. Ya göreva çi heval? Heval Harun telîma şendê bila qedemekî paşta vegerên vê derê mozê xwe bigirin. Heval Harun? Ew çax? Destpêkên birîndara rê dikin. Yê duduwa xeberê dikin heval Hesen heval Dorşîn. Heval Dersim. Heval tu jî gel min dimînî tamam? Heval Beritan ez biçim ne baştir e? Min got em destpêkê birîndara rê dikin. Heval ka min cî cebxanê ser heval rojda bikin par nava xwe de parve bikin. Zuka heval. Hadi. Heval çi heval birî Ya hûn ne zarokin heval. Hinekî xwe qewîn bigirin. Heval bikin. Heval xeber ji me hatiye. Em ê xadanekî xwe paş de bikişînin. Bes em berê xeber vekin heval Hesen heval Dorşîn. Li gorî meyzine. Heval Dersim li gel min dimîne. Tu jî heval Rojda van gencana digirî. Hûn diçin tamam. Tamam heval çek bikin jorê. Heval Bêrivan. Heval Bêrivan. Ya ez heval Hesen karim pişre bînin. Ya heval em karin heval Bêrivan xwe re bibin. Ya na heval giran e hûn nikarin. Hem zaten Dersim germin e. Heval Bêrivan di Dersim çi bike ji te re ya? Çima heval? Ew nikare serî xweş me bizê derxîn de çawa? Hevala biparêzî te biparêzî. Ya heval em tev ji bona şer hatine vê dirê heval bikin. Dersim jî ji bona şer hatiye. Yani tenê ji bona birîndara rê bikin em wisa dikin heval bikin. Heval Bêritan ew nabî nabê ez ez dersa wê bimînim. Heval bikin. Heval tev talîmatê min guhdar kin tu min tenê zola me dikî ha. Heval Bêritan kim da min xwe kiriye ya? Heval çi bû? Milê min. Ka biçe heval. İşte. Hava dersin, hava dersin. Çabuk çabuk. Hava dersin. Heval Bêritan milê çuwa. İşte heval bikin. Meyzine bûn du birîndar, du genç, du çar hevala dibî. Ji bona heval bikin. Gerba te jê min zortir e. Hadi heval bikin. Heval Bêritan ez naxwazim biçim ez dixwazim gel te bimînim tamam ez ê li vir bimînim. Em her du pev re nabin heval bikin. Tamam heval biçe. Tu tu biçe ez ê bimînim. Heval bikin ez komutanım. Heta yek şervanên bimîne em nikarim biçim. Hevala me ez jî hevala te me ez ê çawa we bihêlim ez naxwazim we bihêlim ez naçim naçim heval Bêritan. İşte ji ber ku tu hevala min î tê biçî heval bikin. Hadi. Wextê me name heval bikin hadi hadi. Ya cem wek zarokan te tê heval bikin. Ez naxwazim biçim heval Bêritan ez ê li vir bimînim. Ew çax kevir. Meyzine. Tu tê dernexînî tu diçî. Tamam ez pê derxînim tu diçî. Tamam. Sos. Heval. Genco. Gireva bir xelas bû. Hadi. Hadi hûn diçin. Heval bikin. Wexta ez bêmî jorî. Biraz stranç min bide. Tamam ez ben têm heval Bêritan. Hadi bakayım. Em ol beta bere were hûn biçin. Tamam serkeftin. Serkeftin. Serfiraz. Em jî neçin. Em biçin kiderê? Tu nabin em ya diçin. Heta ew bêtin em nikarin biçin tamam. Haydi. Vimili, Vimili. Firaz. Firaz. Alo. Firaz. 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 Ez hewlê te bim. Ez hewlê te bim. Tir ber nede. Ver ber nede. Ber nede. Firaz. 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 Firazcığım. Firaz. Hasan. Heval Mervan. Heval em biçin. Hüm biçin, hüm biçin kupkiye ben. Tamam ben silah bidim. Ne oldu acaba ya? Heval Beytan. Beytan. Beytan neredesin Heval ya? Heval Bêrîtan. Bêrîtan. Ne yapıyorsun? Dinliyorum. Neyi? Uçurumun sesini dinliyorum. Beritan düşeceksin oradan ya. Biraz geri çekil. Gel sen de katıl Ruken. Bu benim çocukluğumun oyunu. Ben yapamam Heval Beritan. Gel hadi korkma. Vallahi yapamam. Çok seveceksin bu oyunu hadi. Hadi Çok cesaretini korkuyorum topla. Heh. Önce ayaklarını sağlam bas. Tamam. Kollarını kaldır. Gözlerini kapat. Yine bir oyun yapmıyorsun değil mi? Oyun değil, gerçek. Tamam. Şimdi dinlemeye başla. Uçurumun sesini duyuyor musun? Bu uçurumdan kendini atan kadınların sesini duyuyor musun? Onları dinle. Geçmişimiz bu uçurumlarda yatıyor. Beseleri biliyorsun. Onun gibi yüzlerce kadın. Hepsi çığlık çığlarken. Onları dinle. Ta yüreklerin derinliklerinde duyumsan. Dinlerken. Kadının bilinmeyen tarihi de burada gizli. İsimleri hatırlanmayan, bilinmeyen nice kadın. Dinlerken. Duyumsa onları. Seni oradan atacağım diken yerine Sen niyeymiş o? Niye korkuyorsun ha? Oh canıma desin seni korkuttum. Oh oh. Seni korkuttum oh. Oh. Korkak. Mervan kani var? Oldu derine. Kani haval Mervan. Kani. Haval Haval şehit ketin em biçin. Kabı sekine haval ku derine. Kani ne? Haval şehit ketin haval. Hemo. Rastı. Hasan ji. Firaz geldi. Durşin. Hemo haval şehit ketin haval. Bertan ne kava? Ne? Bertan ku dere peki? Mervan Bertan ku dereye. Mervan ka Bertan. Mervan ka Bertan ka derece. Mervan vaçişke vaçişke ka Bertan. Bertan ku dereye. Ha? Havalı Bertan şehit ketin haval. Çi? Bertan şehit ket. Bertan şehit ne ket Mervan? Vaçişke Mervan ka Bertan. Haval Ruken em bir der klas kira haval. Em biçin. Mervan ka Bertan. Mervan. Neçe haval Ruken? Berde. Neçe? Şahin! Var var. Şahin tücü var. dikî? Hiç. Em bendene ku em biçin heval abim. Ew çi berçavk in dest? Berçavkê min in. Min tu carî te berçavk nedît. Ez zêde naşixulînim tenê cana xwendinê de bi kar tînim. Tu pêşketin heye heval Harun? Wala heval Bêrîtan li her derê şer e. Îro talîmatekî serokatî hatiye. Ha. Ji rêhevalê hêja û ji şervanê ARGK'ê re. Heval Bêrîtan dengekî bilind dixwîne bila hemû heval bihîzin. Ji rêhevalê hêja û ji şervanê ARGK'ê re. Em dizanin ku dijmin bi tevayê hebûna xwe ser me ve tê. Li gorî gotina wan, operasyona bi navê Pişta Me Şikinandinê yê enî berfireh pêk tînin. Ew hêzên Başûrî jî Tirkiye ji me re heft roj muhlet daye. Pêwîst e em heya roja 23 Cotmehê ser bixînin. Ev gotinên wan vî rastiya dide nîşandan. Zaten ew hêzên Başûrî di eynî rojî de hikûmeta xwe ya alternatîf beyankirina wan li piştî vî lîstokê planê pêk tînin. Yanî heya 23 Cotmehê wê me paqij bikirana. Me vî şera nexweste, lê dîsa jî em vî şerî ji xwe re zehmetî nabînin. Hîn bêtir ji bo stratejiya me pêş bikeve em dinirxînin. Ev merhele ji bo dijmin ji şerê taybet derbasbûyîna şerê topyekîn yanî her milan îfade dike. Ji bo me jî di parastinê de derbasbûyîna merhela dengê ye. Avaya ji bo dîroka Kurdistanê merheleyekî girîng e. Ji bo em ser bixîninin Her tiştî xwe deynin holê. Ez bawer dikim ji nuha şûn de jî hûn bi serkeftî bibuhurînin. Şehîdê me qaybê me wê çê bibin jî ama di milê serkeftinê hege em bivînin deynin ber çavê xwe em ê hîn mevziyê pêş de û pêşketinên pêş de bigirin destê xwe. Ji bo di demekî wisa dîrokî em bi serkeftî derbas bikin her tiştî xwe deynin holê û tu carî teslîm nebin. Dîroka pkk jî bi vî rengî hatiye nivîsandin. Tu carî teslîm nebin. Ez we fermandar û şervana bi tevayî coşa xwe li bibaweriya serkeftinê we dîsa silav dikim û hezkirinê xwe ji we re dişînim. Serok Apo. Netirse. Nezake. Çavê xwe jî dide. Ka destê xwe bide ez te xelas kirim. Ka destê xwe bide tu jî birîndar. Ka destê xwe bide ez jî kurd im. Dor xwe meze ke, dor te hemû girtiye. Meze ke, çer û çar jî çû. Ka destê xwe bide. Beritan! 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 Herkes bisekine. Sanki ev çûn.